Ev rewşa welatiyê Rojavayê Kurdistanê Elî Naso ye. Bi tenê bavê wî jê re piştevan e lê temendirêjiya wî jiyana her duyan zehmet û aloztir kiriye. Ez Elî Naso me, ez ji Efrînê me gundê Axcelê. 2010 ez li Bêrûtê dişixilîm temlîderde kehrebê, kehrebê bînayê. Ez ji taxê dûdê de ketim îstîmê şikî şela rûbe'ê min re çêbî. Ez ji wê çaxê de ez nikanim bimeşim, ez nikanim rûnim, ez nikanim xwe biqulbînim. Tim êşek min re çêdibe, ez qesta re direk bînim îltîhabet bewlê min re çêdibe, gurçikê min diêşin, teqerehet ferçiyê min re çêbiye, canî min birîn bûye qasî ez dirêjkirî me. Ji deh salan ve li ser doşeka xwe dirêj kiriye. Ne dikare bilive ne jî karekî bike. Her gavekî bavêje, çi xwarin be yan jî derketinek be, divê kesek pê re hebe da ku alîkariya wî bike. Hûn bû sal û guhenek ez nikanim. Ne bes xwarin e, ne bes hebe ne. Ez vir de diqulbînim, bi şeva xew nakim, ez vir de diqulbînim. Kilekê xwe gî birînin, ez birîna digewirim. Yanî zêde bi min zehmet bûye û çetin bûye. Ê ser şiştin e, kinc gewrandin e, rû bi rû em kincê zêde digewirin. Ê de em çok îşte holî me nema û dê tune û em tenê xwe me. Tenê xewna malbatê ew e ku bikaribin ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê derkevin û berê xwe bidin Herêma Kurdistanê da ku çareseriya kurê xwe bişopînin yan jî rêxistineke navdewletî bikaribe derxîne welatekî Ewropayê û hêviyê jê re vegerîne. Ji we dixwazim Hikûmetî Herêmî Kurdistanê silavê min ji we gişka re heye. Ez dixwazim hûn min re harikin, min ji Efrîn derxin, ez herim Kurdistanê werim cem we. Min bisecînin li munezemak rind be min kanibê derxê Ewropa û Amerîka. Ez emeletê çêkim, ez ji vê şekê xelas bim, ez ji vê ezabî derêm. Bavê ciwanê Kurd jî behsa rewşa kurê xwe kir û got, Neştergerî jê re pêwîst e û li Ewropayê egera serkeftina neştergeriyê 90 li ser sedî ye da ku pêşeroja Elî ronî bibe ji ber ku êdî ew jî bi temen bûye û nikare xizmeta kurê xwe bike. Hikûmetî Kurdistanê me re arekê me derxê dewlete derva û tuxtê dikê me re li vê emeletê gênre derva ye û 90% êkê çêbibê û em em rica dikin û minet dikin ji hikûmetî Kurdistanê re û çîkê me re arekê welle wextê ji min re nema ez nikarim xizmet kim. Elî Nehso ji gundê Axcelê yê bi ser bajarê Cindirêsê ve ye. Sala 2013 an de dema li ser karê xwe bû li Lubnanê ji avhêyekê de kete xwar û tûşî pûçbûnê bû. Ji wê rojê ve êş û azaran dikişîne û tu pêşketinek di rewşa wî ya tenduristî de çênebûye û hêvî dike careke din tenduristiya xwe vegerîne û bi jiyana xwe şa bibe.